da ez vek sersaxiyekê bixwazim Emine Ocak dayika Hesen Ocak bû ki 1996 da kurê wê hatû reverandin bi destê wek ebên Erebê Toros bi destê wekên hêzê Bin Erdî demeka dirêj bi işkence kirin paşiyê zî wek hatû kuştin dayika wî ew roj hetanî îro li Ziqaq û Kolan hebû li kurê xwe digere êk wenda bûn li wan digeriye îro wê wefat kir em ji malbatê wê re ji hevrê wê re sersahî dixwazin serê malbata wan sağ be em vegerin ser pirsa ve belê ger li Tirkiye ger li Kurdistanê rojhilata navîn bûyerê giring diqewimîn her roj rojev tê guhartin wek li em bên li Swîdê li Belçîkayê bûyerekî di mehekê de pêk tên li Tirkiye û rojhilata navîn de jî rojevek de pêk tên pêvajo heye ya tune pêvajo heye lê pêvajo navaroka wê çi ye navê wê çi ye pêvajo çareserkirina mesela Kurd e Kurdistanî ye ya weke min zexmkirina evlahiya devletê ye ev hîn nediyare yani devlet ev li ser çareserkirina mesela Kurdistanê biskine an jî wekem bên çawa bikim çito bikim di rewşa îro da em bên evlahiya devletê herî zêde zexm bikim xurt bikim xweyekî devlet zêde li ser evlahiya xwe diskiniye li ser çareserkirina mesela Kurd naskiniye yek di dîvî komisyon hatiye avakirin baş e gelek baş e em piştgirî didinê Dem Partî piştgirî didî hemû partiyê Kurdan Türkiye sistemê opsiyon piştgirî didin komisyonek vek ew piskirêk ew mesele di meclisê de bê çareserkirin çi bê çareserkirin mesela Kurd bê çareserkirin ne wisa lê xweyekî hîn ger partiyên îktidar ger opsiyon navê wê komisyonê lê nekirine hinek de bijin bira navê wê terora bê Türkiye bê teror be hinek dibin bira wekem bên komisyona yekîtî û yekîtiya netewî û piştgirtî ve yani nabêjin bira ew komisyona navê wê çareserkirina mesela Kurd be pêşkirî pêşniyarê me ev e di hemû partî îktidar û muhalefetê de navê komisyonê lêkin navê wê gerek çareserkirina mesela Kurd komisyona çareserkirina mesela Kurd be eger wî navê lê nekin ev çi çareser bikin em nizanin ya din ha em tiştekî dibûnin PKK çavê wê li devletê dibêje ki me gavek avit me çekê xwe şewitandin lê gerek devletî gavekê bavjekê vê şinda gerîla êkî çekdarin li serê çiyanin çeka berdin werin li deştê siyasetê bikin ji bo wan kanûn lazim e ji bo wan çerçeveyeke hukukî lazim e digotin ya berê li serê çiya çeka berdin werin li deştê siyasetê bikin êwana çek berdan lê gerek devlet gav bavije devlet zî evayî bêjim biqedînin devlet jî dibêje ki hûn di korta ne sembolîk di korta çeka berdin ez ê paşê bifikirim yek di dîvî çavê devletê heşê devletê mejiyê devletê li ser Sûriye li ser Xweseriya Rojava ye êrvederdî çeka berdin ya bernedin revê dipê ak em tê gihîştine komisyonê di demeka nizîk de yani ne di navbera hefta da navbera çend roja da komisyonê bêcem hevdi hemû partiyan êk di komisyona cî girtin derveyê İyi Partiye hemû partiyan namzetê xwe nîşandan ji Serok Meclîs re xweyekê demeka nizîk de Serok Meclîsê bana êkê wekem bên nîşan dane bana endamê komisyoneke bicivin ya du em tê gihîştin ki ji me re gotin ki komisyonê wekem bên betilname neke yani tatil neke komisyonê di navbera du meha da hetanî cotmeyekî meclis veviye ê bixewite gihîşte çi encamî evê di meha bixewite gihîşte çi encamî li ser ve encama encamê xwe radeste meclisê bike li meclisê komisyonê cuda çêbin ve encama wek bikin em bên rewşnivîsa taslaxa yasayî bînin meclisê meclisê de wek erêkirin ya redkirin çi ye ew ê meclisê biryar bide yani komisyon dibêje em ê navber nedin em ê va du meha hetanî cotmeyê bixewtin lê em ê bişopin ê bixewtin ya nexewtin